Di navbera Şaredariya Kobanê û Şaredariya Lohn ya Almanyayê de ji bo nîqaşkirina mekanîzmeya hevkariya pêşerojê civîneke danasînê bi riya Zoomê pêk anî. Şaredariya Kobanê Almaz Rûmî, cigerê wê Osman Mihemed û endamên Meclisa Rêveberiya Şaredariyê Muslim Muslim û Narîn Bozo beşdarî civînê bûn. Rayedarên Şaredariya Kobanê bal kişandin ser giringiya vê hevkariyê di piştgiriya projeyên binesazî û başkirina xizmetên ku ji welatiyan re tên peydakirin û vekirina riyên nû ji bo hevkariya pêşerojê. Şaredariya Almanyayê jî amadebûna xwe ya ji bo peydakirina piştgiriya teknîkî û danûstendina pisporiyê di gelek waran de diyar kir. Di civînê de rewşa xizmetguzarî ya Kobanê, rêbazên çareserkirin û mekanîzmeyên ku Şaredariya Lohên a Almanyayê dikare pêşkêş bike hatin nîqaşkirin. Ku tê zanîn niha hevdîtinek hate çêkirin. Armanca wê hevdîtinê jî hevaltiya ku di navbera Şaredariya Kobanê û Şaredariya Belediya Lohonê ya girêdayî bajarê Almanya bû. Ji xwe hevdîtin niha bi kesên hane ku li wê derkê hevdîtin hate çêkirin, Serokê Şaredariya Lohonê bû û du endamên ku di meclisê wan de cih digirin. Ji xwe li vê derkê jî li Kobanê jî li Kobanê jî Seroka Şaredarî, Cîgirê Şaredarî û di endamên Meclisa Şaredarî de kar dikin. Hevdîtin bi vî rengî hate çêkirin navberî me û wana de. Ji xwe berî vê demekê ev hevdîtina xwestibûn ku ji bo ku em hevaltiyê di navbera her du şaredariyan de çêbikin, em kanibin bi hev re xizmetekê bikin, kanibin bi hev re karekî li vê derkê bikin. Yanî gorî ku wan nîqaş kirî, gorî ku wan tiştên hane gotî, dixwazin li vê derkê wekî proje ne ji bona gel, proje ne ji bona şaredarî xizmet bikin, wekî alîkariyakê bikin. Ji xwe li ser vî esasî hîro tenê hevdîtin bû, lê ema demê pêş de wê gelek hevdîtin çêbibine, gelek nîqaşat çêbibine, gelek projeyên hane ku rastî jî ewna dixwazin xizmet bikin. Ji xwe ayîne ziman got em jî dixwazin ûn jî hazretiyakê bikin, em jî li vê derkê wekî kombûna alîkarî kom bikin ji bo ku em kanibin ji şaredariya Kobanê re bişînin. Ji xwe demê pêş de jî wê gelek hevdîtin çêbibe. Ev ya ji xwe gava yekemîn bû, tenê naskirin bû, tenê hinekî ev mijarina hatine vekirin lê ema demê pêş de wê gelek hevdîtin û û li ser vî tiştînî tiştan werine nîqaşkirin. Cî digirin.